Bi navê Xwedê mezinê dilovan. Dehî meha du 2025 aqarê gundê Bêsirê serhatiyeka Îmamê Umer û Ebî Mûsa el-Eş'erî gel hejarekî û ez dibêjime her mezinekî mezin ha bila wekî vî hukmî li dewleta bikin. Serwextê Îmamê Umer Ebî Mûsa el-Eş'erî li bajêrê Besra bû, waliyê Iraqê bû. Carekê hindek mal û kelepîr hat, hindek pare hatin. Heqê feqîrekî kêm dayê. Wextê heqê wî dirist nedayê, îna feqîr jî aciz bû hema bi heqê xwe havête ber gotê min nevê te dirist neda min. Wextê havêtiye ber, Ebî Mûsa gelek aciz bû. Îna rabû, îna 20 celde lê dan û serê wî jî tiraşî. Wextê serê wî tiraşî wî pîtê serê xwe rakir kire nav potekî qesta Îmamê Umer kir ku bête dev şikatê lê ket. Hat heke rojekê û heke duyo hate dev Îmamê Umer hema ew girêka poteye va pîtê serê xwe kiriye nav hema wisa dana hal vêra Umerî da. Umerî gotê ev çi ye? Gotê ew pîtê serê min e. Gotê mesele çi ye? Gotê Ebî Mûsa el-Eş'erî heqê min dirist neda min kêmê daye min, min jî havête ber min ne wergirt, îna rabû serê min jî tiraşî û 20 celde jî dane min, danane min, kerbêt Îmamê Umer gele vebûn. Îna rabû kaxezek nivêsî, got her wextê eve gehişte ber destê te, tu dê heqê wî dirist deyê û dê serê te jî tiraşît û dê 20 celda jî li te det. Heke te li dev mirova wel wî kirbît, ew jî dê li dev mirova wel te ket. Heke te bi tenê welê kirbît, ew jî dê bi tenê wel te ket. Kaxez bir û çû dav Ebî Mûsa el-Eş'erî wextê kaxez vekirî berê xidayê hema pêk da çû. Îna rabû çû kanê yê wî wextî mûz bûn devik bûn ka çi bûn îna davê û qomçî jî îna kanê çend mirov li pêş bûn heku wî wel wî kirî hind mirov jî xir kirin çût nîvekê da rûniştexarê gotê dê were serê min bitiraşe û gotê 20 qomçiya jî li min bide û heqê wî jî dayê. Îna dest havêtê kavê ca meqez bû devik bû çi bû nik ve çû qomçî jî ya destê wî feqîrî da nêzîk bû berê xidayê îna gotê dê rabe min tu efû kirî. Rabe min tu efû kirî belê to tu bizanî hindî Îmamê Umeriyê sax bît çi cara tu neşî heqê kesê bixwî û tu neşî te'dayê li kesê bikey. Vêca wextê mirov mezinatiyê biket bila wekî Îmamê Umer biket ser bilindî heqê her kesekî bila bi diristî eda ketin. Welhamdulillahî Rabbil alemîn.